Dem baş xwendekarên hêja em îro jî were nê waneyek neh ji wanê refê 11 yê dîrok em digihên beşê sisiya waneya yekemîn waneya me tevgerên li dijî îslama dijber tevgerên li dijî îslama dijber. Ji xwe wek me got Herêma Kurdistan Kurdan çawa pêşwaziya Îslamê kir, desthilatdariya Îslamê bi çi rengî, çi rengan. Ji xwe me got herêmê çiyayî cê asê, ji xwe Îslam ji ber bilindbûna çiya û ji ber asêbûna wan deveran Îslam nikarîbû derbasî wir bira û devernî ji xwe yê deşt bûn. Îslam bi rehetî derbas bûye û Îslam li wê de hat pejirandin. Lê herêmî herêm jî hebûn ji xwe berxwedan li dijî Îslamê berxwedan kirin û bi demî dirêj ta Îslam xwe radestî Îslamê kirin û Îslam qebûl kirin. Ji xwe berxwedan pir van deveran hat kirin. Van berxwedana ji xwe Huremiya kir, Huremî, Babikî, Yaresanî, Qermatî ji vana ji xwe ji van berxwedana em îro mê vê wanê de behsa Huremiya bikin. Huremî Ji xwe dema Îslam desthilatdara Îslamê derbasî van herêma bû, êdî êdî tim çewisandin li dijî çanda gelan, gelê van herêma çanda wan dihat çewisandin. Lê tevî van çewisandina tevî zor û zilma li van derbaran dihat kirin, dixwestin çanda wan winda bibe, lê gelek ji van gelan çanda wan tevî ku van vê zilmê, tevî vê çewsandinê jî lê winda nedibûn, li cîna deverna vedigerandin yanî li bingeha wê hebû, li ser esaskî bû. Vedigeriya wek hinek ji xwe li gorî demê, li gorî şert û mercê çêdibûn. Lê di dîrokê de ji xwe hinek cimet ji cimetên ku şaxên ji şaxê Zerdeştî ji xwe gelek ciyan bi rengekî Îslam pejirandin lê bi dilê xwe de ne misilman bû, misilmantî nedipejirandin. Bi rengekî veşartî bi baweriyê xwe bi dû baweriyê xwe vebûn. Û ji xwe piştî Sasaniya dawî li Mezdekî anî. Mezdek li dijî Sasaniya sekinî Sasanî dawî li Mezdekî anî. Êdî bi Sasaniya çi li kî li dijî wan derdiket ew çewsandin û bi zorê û bi bi rengekî hovane li dijî wan sekinî. Ev tişt bû hêj digot Êdî cimetê li dijî Sasaniyan kar bike bi rengekî veşartî wek mezdeka cimetên ji wan bi rengekî veşartî karê xwe dikirin û baweriya xwe bi rêz dibirin û bi lê bi rengekî veşartî û li gelek jiyan gelek deveranan li Ev cimet dixebitî, baweriya xwe belav dikirin û ji xwe ji van cimetê ku ev bawerî belav dikirin, ji wan dihat gotin li van herêma Hurremî. Ji wan dihat gotin Hurremî. Hurremî ji xwe sembola wan rengê sor bû, cil û bergê wan sor bû, ji xwe girêdana serê wan sor bû. Li gelek ciyan ji xwe hinek cîderên îslamî jî ji wan dihat gotin Muhammera ji sorbûnê dihat û yanî di sedsala çardan, sedsala 15, sedsala 15 jî di nava elewiyan de ev rengê sor dihat bikaranî girêdana serî. Wekî din ji xwe bi zimanê tirkî ji wan digotin qizilbaşî, qizilbaşî yanî serê sor yanî li girêdana serî digotin qizilbaşî. Ji vê cemaetê ji xwe vî navî dihatin gotin. Ji xwe Huremiya jî wek mezdeka û ji xwe wek maniya jî ji xwe wek ê din jî û ji xwe zerdeştî ji xwe mesela şerê di navbera başî û nebaşî, başî û xerabî û xêrxwaz û nexêrxwaza û şerê tarîtî û û ronayiyê ev tişt li nava Huremiya jî, di nava cemaeta Huremî, di baweriya Huremiya jî de hebû. Bi bangê vêya dikirin tim û şerê di navbera xerabî û başiyê de heye û di ji xwe ew cemaetê ku li ser rêbazên civakî û dawa wan edaleta civakî, wekhevî bi rengekî bi edalet parkirina mal û saman û erdan li ser cotkara li ser vêya dixebitîn ji xwe mesela jinê jî jin jî ji wan re dixwestin cihekî mezin ji jinê re di nava civakê de ji wê asta nizm dixwestin wê derxin û di her wiha jî tim û di li dijî zulm û zordestiyê û zordariyê li dijî wê disekinî û li dijî çînatiya li nava civakê li dijî wê jî disekinî. Ji xwe ev rêbazê ku Xurremî li ser wêya kar dikirin û ser wêya ji wan bû wek rêgezê wan dibû rêbazê wan. Mesela edaleta civakî, meseleta mesela xerabî û başî, şerê di navbera wan û dijî çînatiya civakî disekinî. Huremî ji xwe ev dawa wan, ev gilî û gaznê wan di şoreşê wan dihatin xuyakirin. Serhildan, serhildan wek serhildana Sumbat û serhildana Usta Azîz, serhildana El Muqena. Pêşî serhildana yekemîn serhildana Sumbat. Sumbat Di 755 de di 755 de li Xorasanê û li Rojhilatê Kurdistanê ev serhildan rabû li rêveberiya Sumbat. Ev ji ev serhildan Dema ku xelîfeyê Ebasî, çi dema ji 755 dema Ebasiya bû, xelîfeyê Ebasî Ebî Cafer Mensûr bû, wê demê bi bêbextîkê Ebî Muslim el-Xuresanî kuşt û Sombadî, Sombad, Serhildana Sombad rabû armanc xwe girt. Tolhildana kuştina Ebî Muslim el-Xorasanî yanî dixwestin heyfa wî rakin û dijîtiya Ebasiya kirin. Di vê de gelek şer kirin, Sumbad serhildana wî ji xwe mezin bû, fire bû, şer kirin dijî Ebasiya lê Ebû Cafer Mensûr Bi rengekî hovane xwîn rijand, xwînek pir rijand, bi 6000 serhildêr kuştin û pîrek û zarokê wan ji xwe kirin hêsîr, dîl girtin ew û hinek jî bûn carî ji wan û Sinbad tê kuştin di vê daya vê serhildanê. Di vir de wek me got serhildana Sombad di 755 de bi rêveberiya Sombad bû li Xorasanê û Rojhilatê Kurdistanê bi da armanca wê tolhildana ji Ebû Muslim Xorasanî Ji bo heyfa wî dixwestin heyfa wî hilînin û Ebû Cafer Mansûr bi rengekî hovane ev serhildan şikenan û piraniya xelkê wê 6000 kes kuşt ê serhildêr û zarok û jinê pîrekê jinên wan hêsîr kirin, dîl girtin û kirin carî ji xwe re û ji xwe re sobat berdê tê kuştin vê serhildanê. Serhildana dida serhildana Usta Azîz. Usta Azîz serhildana wî di 766 de. li Xorasanê pêk hat bi rêveberiya Usta Ezîz. Ji xwe ev serhildan jî cih girt, nav girt, dengê wê bela bû li Xorasanê, berfireh bû, şer pir dijwar li dijî Ebasiya kirin. Lê Ebasiya ev serhildan şikenandin û bi hezara serhildêr kuştin û Usta Ezîz jî tê îdamkirin, tê îdamkirin. Di 750 66 de ev serhildan çêbû. Bi rêveberiya Usta Ezîz li Xorasanê çêbû. Ev serhildan jî di pêşkenandin piştî şerê dijwar, şerê li dijî Ebasiya û Usta Ezîz tê îdamkirin. Serhildana a Sisiya, serhildana El-Muqenna. Ev serhildan jî ji xwe di 776 de li Xorasanê çêbû. Serhildanek pir mezin bû bi rêveberiya Haşim Ibnul Hekîm. Haşim Ibnul Hekîm navê wî El Muqenna dihat gotin jê re ji ber ku mask datanî ser wecihê xwe, rûyê xwe mask lê digirt. Ji ber wiha jê digotin El Muqenna. Ji xwe serhildana wî pir mezin bû, bela bû li Xorasanê bi rengekî bi deng da û pir mezin bû û şerê pir dijwar li cîna bi ser diket, bi cîna ji xwe Muqenna bi Ebasiya zor li ser wan anîn, bi xurtî çûn ser wan û Muqenna serhildana wî şikenandin û qel'a El-Muqenna dorpêç kirin. Di wir de Muqenna neçar ma ku xwe nedixwest xwe radestî destê Ebasiya bike ji ber ku wê hesab jê bê xwestin û ne malbata wî û ne alîgirî wî jî agir vêxist û xwe avêt nav agir û alîgirî wî û malbata wî ji xwe avêtin agir. Di vir de dawî li serhildana wî tê, serhildana Muqenna û ji xwe kuştina wî, mirina wî ji xwe bi rengekî wek tê gotin bi qehremanîkê xwe kuşt, xwe radestî ne malbata xwe ne alîgirê xwe radestî Ebasiya neke ji bo hesab ji wan neyê xwestin. Di vir de me Hurremî serhildanê wan serhildana Sumbat, serhildana Sumbat û me got di 755 de bû, serhildana Usta Ezîz di 766 de û serhildana El Muqenna di 776 de pêk hatin. Me vir de wanaya xwe bi dawî kir, em ê pirsên nirxandinê jî çareser bikin. Pirsê me nirxandinê di rûpela 75 de çar pirsê me nirxandinê hene. Pirsa me ya ewilî dibêje Hurremî kî ne û xwe dispêrin kîjan kevneşopiyê. Hurremî ji mezdekiyan yê ku mezdekiyên ku bi rengekî veşartî kar dikirin bi kar bi rengekî veşartî kar dikirin ji wan li herêmê lê kar dikirin ji wan dihat gotin Hurremî. Yanî ji mezdekî yanî terîqeta mezdekiya bi rêbazê mezdekiya re li ser wî rêbaziyê kar dikirin. Xwe dispêrin kîjan kevneşopiyê ji xwe wek me got di ji çanda Zerdeşt û Mezdekiyan xwe dispêrin wan kevneşopiyan. Çanda Zerdeştî û rêbazê Mezdekiyan. Pirsa me dida divê pîvanên civakî yên Hurremiyan rave bikin. Wek me got Hurremî li ser rêbazên pir û pir li ser mesela edaleta civakî û rêbazê civakî û şoreşgerî bû û doza belavkirina zeviyan lê cotkaran dikirin. Di milk de û saman û alavên berhemê di alîgirên yanî tim û dayim di parvekirina bi edalet lê li zevî û bi zevî û wekheviya civakê dixwestin. Doza rakirina jinê wek me got, jin dixwestin ji wê asta nizm derxin, di civakê di cihê wê jî bilind be û li dijî zordariyê disekinî û li dijî çînatiya nava civakê. Ev bersiva pirsa didayî. Pirsa sisê bi çi armancê serhildana Sumbad rabû? Me got Sumbad serhildana wî ser esasê piştî Ebû Muslim el-Xuresanî, Ebû Cafer Mansûr, Ebû Muslim el-Xuresanî kuşt bi bêbextîkê ev serhildan wek tolhildanê jê hat kirin. Armanca wê tolhildana Ebû Muslim bû. Ev bersiva pirsa sisiya ye. Pirsa çaran, tu ji awayê bidawîkirina jiyana El-Muqenna çi têdigihîjî? Yanî dawiya wî çawa bû, xwe çawa kuşt, ji xwe wî xwe radestî dijminê xwe nekir, xwe xist nava girdê, alîgirî wî û malbata wî jî xwe xist nava girdê, ji xwe dibû wek qehremanîkê jê re. Di vir de me pirsên nirxandê jî me çareser kirin, me waneya xwe jî bi dawî kir û ez hêvîdar im hat fêmkirin û bimîne xweşiyê.